Berdevka Dem Partiye Xanım Ayşegül Doğan nehali gel mine tebxêr hatî beriya her tiştî Newroza te pîroz be. Spas dikim Newroza ve jî pîroz be. Newroza hemû gelên Kurdistanê pîroz dikim û kesên ku Newrozê pîroz dikin Newroz li wan jî pîroz be. Zor spas. Di Newroza îsal de em ê çiyê cuda bibînin wê peyamên taybet hebin gelo? Axeftvan hene dema ku axeftvan hebin peyamên taybet ji bo vê Newroza ku me weke Newroza azadiyê binav kiriye ji bo me Newrozekî dîrokiyê ji ber wê yekê wê peyamên taybet jî hebin wê hevserokê me jî li vê derê biaxive hin mêhvanê me jî hene lê ger ew peyama ku hûn pirsê dikin peyama Rêzdar Öcalan be peyamek wiha negihaşt diye destê me ji ber ku hevdîtînek nû jî çê nebiye ez wê jî bêjim. Belê. Bi awayekî giştî baweriya we weke siyasetmedarek heye vê carê bi rastî aştî pêk were? Her dem ev hêviya me heye hem weke siyasetmedarek hem weke jineka Kurd hem weke hemwelatiyekî Tirkiye ev hêvî û bawerî nebiya me netkarî ji xwe em hilmekî bistînin vî welatî ji ber ku hilm standin jî nefes standin jî îca bûye tiştek mezin ew qas xwetisandinek mezin heye nava civakê de baweriya min heye ez bawerim em ê bikarbin aşitiyek mayinde û çareseriyek mayinde pêk bînin ji bo vê erdnigariyê lê ez zanim ev ne hesaniye hêvîdarxan bi rojekî de bi heftiyekî de pêk naye xîretek mezin dixwaze kedek mezin dixwaze hêriya me heye aşitî ya ku em binav dikin em dibêjin bi rûmet û mayinde çima bi rûmet û mayinde ji ber ku carekî din pêwîstiya neaşbûnê çêne be encamê şerî ji holê rabin şer mixabin encameke û ji aliyê civakê ve jî îca aşitî tê xwestin xelk qaneh bûye daxwaza xelkê eve baweriya min me heye em ê bikarbin vê aşitiyê pêk bînin. Pêngava duemîn niha piştî banga rêberê PKK Abdullah Öcalan divê çi be dîtina we? Pêngava duyemîn serî de ji me gotibû piştî bangawaziyê divê tiştên ku wê bangawaziyê de tên xwestin behsa civakekî demokratîk dike behsa aşitiyekî dike behsa mijara xala kongre dike yê PKK kombûna PKK ew bi xwe ji xwe rayedarên PKK bersiv didin rê nîşê dikin nexşereya xwe jî dibêjin ew bersiv em nikarin şû nawa bidin lê giştiya civaka Tirkiye dema em dinêrin ev bûyerên ku Stenbolê qewimîne bajarê herî mezin yê Tirkiyeyê xeynî wê jî Tirkiyek piçûk e Stenbol minyatûra Tirkiyeyê gelek kes û deng û reng û ziman bir bawerî û nasnamê cida Stenbolê dijin 16 milyon gelek deverên dinyayê welatin niha desteserkirina vîna İstanbulya mijare ev tiştê hanê baweriya dişkînin ev tiştê hanê gumana zêdetir dikin şuna em gumana zêdetir bikin berova jiya vê em bikin wî demî wê piştgiriya civakê jî zêde bibe wê pêwîstî û helwesta aşitiyê jî bilindtir bibe wê hesanîtir bibe yani pêngav evin nexşerê xuya ye tişta ku divê bê kirin zelale diyare desilat jî divê vê bikin îca gav bavêjin fikara ji holê rakin. Lê Ayşegül Xanım li gorî daxuyaniya Baxçelî li gorî axaftinên Baxçelî dema ku destnîşan kiriye wê PKK karibe divan şert û mercan de kongreya xwe bike? Ev bersiv divê ji aliyê PKK bêdayîn lê PKK bi xwe jî dibêje şert û mercên kongre ji bo me vêga ne amade ne çima ne amade ne dibêje sedema jî dibêje lê ev nayê manê ku tişta em daxuyaniya wa dinêrin cihê kêfxweşiyekî ye yek gelek zû bersiv dan bangawaziya rêberê PKK Rêzdar Öcalan
گوتن ام آماده نه 7 دوی گوتن ام komkirina kongreye ji amade ne yesise gotin em ji bo çekdani ne ji amade ne ve bingeh lazime hin şartü mert lazime ji bo bingeha kombuna kongre ji bo va şartü mercan ji ve ica ev bir yare bidin ev şartü mercin evlehiyene an her çibin ve çava ben afrandin ve der hakavede ji desilatlar tişteki bijin versi ve kibidin yani teneb bangavazi kirine paska her tiş pek bahatiya bangavazi tişteki dirokiye lejbo pek hatına naveroka bangavazi ji hamu ali dve çi bike ve ser mileva ve keber pirsiyari bikin. Beli. Heviyen te daxwaza te yan jî tiştê tu dibînî weke siyasetmedarek divê demê de wê Kurd karibin hinek mafa bi dest bixin? Kurd kîjan yan jî kîjan mafan wê bi dest bixin? Ez hefteyeke ji bo Newrozê li Kurdistanê me dikarim bêjim bajar navçe roje her kim di Newroza me hevdure pêşwazî kir me pîroz kir îrojê em li qada Newroza Amedê ne xuyayê Kurd xwe gelek tişta dest xistina heta neha yek hebûna Kurda îca ji aliyê tikesî ve nikare were înkar kirin ya didoyê nasnama Kurda nikare were înkar kirin zimanê Kurda nikare were înkar kirin raya giştiya dinyayê neha ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd mana ku hûn dibêjin de destkeftinên vê derê bi awayekî qanûnî bên parestin destkeftinên Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava li diasporayê li kî derê bîn Kurd bikaribin nasnama xwe de weke hemû kesî azad bişî ev e xwestina Kurda tiştek dînî ne ji xeynê vê ji bo vê jî ez bawerim em gihane qonaxek dîrokî de piştî vê divê ti kes paş ve gav navêje divê ji bûrandina hemû kes dersên mezin derxe hevdûre serkeftin hevdûre destkeftin parestine jî hevdûre qebûlkirine jî rêzdariyê jî ji bo îrada vîna gelên cida lewra ez bawerim em ê bikaribin em ê vê derfeta dîrokî ve guherînin pêvajoyekî çareseriyê dubare dikin ne hesaniye ve hin xef hebin ve hin leistok çêbin divê em ji xwe bawer bin û bikaribin wa leistoka vala derxin yekîtiya gelan em dibêjin yekîtiya gelan gelek pêwîst e erdnîgariya Kurdistanê de gelên cida dijîn û hevdûre dikarin bijîn lê her çi qas yekîtiya gelan ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd pêwîst be ew qas yekîtiya Kurd Kurdistanî jî pêwîst e lewma jî ez ji me bawerim ez dibêjim em ê ser bikevin em ê bikaribin destkeftinên Kurdan hem biparêzin hem bingehekî siyasî û qanûnî bikaribin pêk bînin. Ayşe Gülxan şanda we hevserokên we tamamê partiyên siyasî dîtin biryara piştî Newrozê Serokkomarê Tirkiyeyê jî bibînin. Piştî hevdîtina Serokkomarê Tirkiyeyê hûn bawer dikin êdî pêvajo derbasî qonaxeke din bibe? Divê ji bo vê serî de em bibînin kengî wê ew hevdîtin çêbê naveroka hevdîtinê wê hevdîtin çawa bi herikê wê çawa çêbê çi bên guftugû kirin xuyayê ji xwe piştî wê em ê bibînin yani carek dî ez dixwazim bêjim gotin îca têra dema ku em lê de ne têrê nake bi qedrin bi qîmetin her hevdîtin bi qedre bi qîmete û hevdîtina bi Serokkomar re wê werê çêkirin qedr û qîmeta wê hevdîtinê jî elbet heye hevdîtina partiyên siyasî jî her wiha ji ber ku em partiyek welê ne her dem em dibêjin helwesta me ji bo hemû pirsgirêka diyalog e riya çareseriyê ye riya guftugûkirinê ye bes divê hin kirin jî cem va hevdîtina cem va guftugûkirina îca derkevin holê xwestina civakê ev e karê me siyasetmedarê jî ew e ku em vê bilêv bikin bînin ziman. Belê agirê Newrozê jî hate pêxistin em li vê derê bi hevra pêşwazî bikin agirê Newroza Amedê temaşevanê nêja bi vî awahî waye
هات بخستن هجمارا کوهن لهویه بون قربالغا کوهن لهویه بون چه بویا گلو؟ خاتجیه همی deveri koyamçun hatta naha coşa gelek mazın heye vidarkan kodi derketine gelek mazın şeye kada nevroze he despekeji disaji cihlene mayel amedi nava hafteye kesin kud içinde bistane ne karin varın xamginiya xwatinin zaman dema ezre de bum dahatın kesin kud şugulin ye kud ne karin izne bistinin ne karin varın dihi vake partiya deme minak me teklifa kanun eki da parlamena Türkiye mego bistiye ke adare dvebi be rojeki fermiye cejne cejna gelen Kurdistani u gelir roşlata nabi nava haftiye roji hewane xoşe di sajil qade de cehnemaye liser hiviyame gelvedeye u nevroza 2025 av coşeki mazın peşvazi dikin ev coşahane vake peyam ekidi ve bestandın aliye rayadar ve öyle bir sahkirin ev kodi derketin neş kodeye ev kodi derketina bangavaziya çareseriye bangavaziya aşitiyeye bangavaziya revrebazin siyaseta demokratike u berfrehkirina ve kadeye pevistiyame berfrehkirina ve govendeye lenaha girti hene sürgün hene gelek keslive derece aliye ki xemgineji jaliye ditirji şahiye dike dve bo roşlata navin ev veke kader hatiye nivîsandin ica ve goheret iştek ditir şahi uşin ne cevikinj bo me kurda ve diro ke de hatta iro cevik bune her du hevdure çe bune em ve cevikatiye dikarın bu goherin xohbiratiyek vekev ev helvesçi helvesta ve yejiyanek azat o xohbiratiyek vekev ve cari meyvanın taybet hatine jibaşure Kurdistan'e gelek meyvan hatine Gafkadi mehevdure govend kişan meyvanın başure hevre govend ev peyameke çava dide jaliye ve jiboy Kurdan xazın peyameke çava biginin jiboy Kurdan ev peyam eki gelek giringe kemasiya meya herimazın ya diroki kemasiya tfaka kurdaye yekitiya kurdaye hevdu girtina kurdaye pişkiriya kurdaye ne şartı em veke hev bir fikrin dibi ku em siyasetin cida temsil dikin ev devlemendiya meye ev başkaya meye ev naye mane ku emi pişt bedin piştakwal hevdu bir fikrinin şuna em piştakwal hevdu bir fikrinin em pişt bedin hevdu em peşenktiya tfaka nav gelan bikin peşenktiya aşiti u çareseriyek mayinde bikin eme ji xurt bibin eme gelin ditir ji xurttir bikin eme aramiya ku pevistiya roşlata navin leheye eme hatin avi ji neziktir bikin levva em gelek keyfaşın veke partiya demi iro gelek mehvane meş hembu deverin dünyaya hatine lev taybetiş Kurdistan'e başure Kurdistan'e kesin ve de Sernave Herema Kurdistan'e Sernave Rezdar Mesut Barzani kesin ku iroli birin meke faşdikin her vaha Süleymaniye ji meyvane mehatine ev ji me gelek faşdiki müşteri inditirci hevdure govend kişandici kurda jilvedere faşdiki peyamava digiye hamideri iki dere binlüve dere tfaka kurda jbo kurda gelek peyizde Ayşe Gülhan şanda ve gelo ve dawiye çu imraliye beri çand roja nikari bu bıça ve deme peyam nine ne usatu peyam ekne hatiye na peyam ekne hatiye şanda me ne çu irohen nuçe derketine vake kuşser vezire dade peyam ek gahaye partiyame ev jine raste peyam ek bir rengiz aliye rezdar öcalavenle ne gahaye partiyame nine yani Türkiye jbo vistiye ke adare jbo nevroze peyam ek nine geleki spas hanım Ayşe Güldoğan tüm evana me bu zor spasiyat etken